Ocalan! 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 Bijî berxwedana Îmraliyê! Berxwedana Îmraliyê! Bijî berxwedana Îmraliyê! Bi navê gelê Berxwedêr, bi navê gelê Efrîn û Şehba em azadiya Rêber Apo dixwazin. Ne tecrîdê giran bike, ne mihamiya ji Rêber Apo qut bike. Ti cara em dest ji azadiya Rêber Apo bernadin. Ji ber me wek gelê şehîda, wek gelê Berxwedêr me soz dayî xeta şehîda. Şehîda kar û xebat kirin û gihîştin asta şehadetê, xwesteka wan azadiya Rêber Apo bû û em wek malbatên şehîda me soz dayî xeta şehîda, me soz dayî Rêber Apo, em ê Rêber Apo azad bikin. Lê em van raya giştî dikin. Bila li qanûnê xwe vegerin. Bila qanûnê xwe serrast bikin. Ku qanûnê hir û hew derdixînin, bi xwe qanûnê xwe binpêk dikin. Belkî heval Cibrahîl jî got, Temenê Rêber Apo 70 sal derbas kirî. 75 sal temenê wî heye. 25 sal xelas dibin, dikeve 26 sala di dilê zindanê de li ber xwe dide. Ma va Rêberî çi kirî? Ma çi ceza kirî? Tenê fikr û felsefa însanetiyê çawa însanê azad jiyan bike belav kirî.